Xelkên herêma Firatê yên ku di çalakiya berxwedanê de ne li bendava Tişrînê komkujiya gundê Berxbotanê Kobanê şermezar kirin û gotin, Di roja salvegera komkujiya Helebçayê de komkujiyek li Kobanê pêk hat. Dewleta Tirk a dagirker dixwaze gelê Kurd qir bike, lê li hemberî vê yekê her wê berxwedana me berdewam bike. Komkujî li pê komkujiyê tê jiyan kirin. Em niha hinekî li ser li vê derê li bendava Tişrînê, li bendava Berxwedanê, li bendava Şehîdan. Em miletê Kobanê û miletê herêma Firatê. Em li vê derê ne, me minawaba xwe girtî îro roja me sisiyan e. Em ber xwe didin. Bira dinya gî zanibe em li vê derê sivîl in, medenî ne, em ne eskerî ne. Em li vê rê medenî ne, em ber xwe didin, em ji bo bendava xwe biparêzin, ji bo ku mafê xwe xwedî derkevin em li vê derê ne. Her wiha bê qetil'amê ku tê jiyankirin çi li gundê Berxbotanê, çi li Helebca, çi li kê derê bê qatil yek e. Qatil yek e, ê ku vê qetil'amê dike yek e. Bira dinya gî zanibe bes e ji qetil'amê re. Edîna bes e ji qetil'amê ku li ser Kurdan tê jiyankirin. Mafê her kesî di dinyayê de çêbû ille mafê Kurdan tune. Ew qanûna dewletê navnetewî ku dibêje mafê ti dewletan tune sîlehê giran yaxse balefiran wile tangan li ser gelê sivîl bi kar bînê ava li pêş çavê dinyayê gişkî qetil'am têne jiyankirin. 1988 di şanzdehî Azarê de qetil'ama Helebcê bû. Di hinî jî qetil'ama li gundê Berxbotanê ku hatî jiyankirin, malbateke ku di xaneyê xwe de raketîbû, li mala xwe raketîbû, zarok, dayîk, bav, her kes hate qetilkirin ji ber ku qatil yek e. Bira dinya zanibe dewleta Tirk çi qetil'amê çi dibe li ser Kurdan, dewleta Tirk dike. Namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan.